Xwişk û birayên hêja dema we xweş be. Vê carê jî ez ê dîsa li ser mijara di nav du kevana de Partiya Karkerê Kurdistan ev rêxistina ku navê xwe kiriye Partiya Karkerê Kurdistan gelo bi rastî Partiya Karkera ye ya Partiya serdest serdestayî yanî Serdestên di hundirê civaka kurdî de. Çawa ev rêxistina hanê bi şêweyekî wilo rêk û pêk dikare rastiya berovajî bike û bi xelkê bide qebûlkirin û bike felsefeya civakê bi şêweyekî wilo nerm, nazik, nerastî bi gel bide qebûlkirin wekî rastî, wekî rastiyên ku dîrokî ne, wekî rastiyên siyasî, wekî rastiyên civakî, rastiyên olî û di nav kesek di nava yanî vî gelê hanê de lêkolînerek, nivîskarek bi taybet kesên di hundirê rêxistinê de yanî ku werin bêjin yanî ev çi ye, çima wilo çê dibe, ev ev fabrîkeya derewa heya kengî kare bixebite û derew û nerastî di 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 nava gelê Kurd de bide çandin wekî rastî ev fabrîkeya derewa heya kengî dikare bi dîroka gelê Kurd, bi rojeva gelê Kurd, bi çarenûsa gelê Kurd, bi dahatû û rabirdû a gelê Kurd bi pêşeroj û paşeroja gelê Kurd bilîze û li gorî xwe bike alav û bixebitîne û bi kar bîne. Rêxistinekî bi vî rengî di li gorî nerîna me ye dikare heya derecekî, heya qonaxekî, heya astekî xelkê bixapîne. Yanî kesên ku pê werin xapandin hene. Yanî û ji ber gelek tişta, ji ber nezaniya di nava civakê de, yani salê hefteyî de, salê heşteyî de wextê ev rêxistin derket, em bixwazin nexwazin nazanî di nava civakê de hebû. Feqîrtî hebû, xizanî hebû. Di warê siyasî jî di valayiyekî mezin hebû li Bakurê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê. Rêxistinên siyasî di krîz û aloziyekî dijiyan. Ev rêxistin hat Van rêxistinên siyasî ji holê rakir û êrîşî wan kir wekî darbeyekî, wekî înqîlabekî li hemberî wan kir û bi şêwe bi şêweyekî tundrew, tundrew ji aliyê sîleh, tundrew ji aliyê fikir van rêxistinên han ji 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 holê rakir û û û xwe li şûna wan çand di hundirê civakê de û bi civakê da qebûlkirin ku ev darbeya hanê, ev înqîlaba ku PKK li li hemberî van rêxistinê hanê kirî, tiştekî dîrokî ye, tiştekî rewa ye, pêwîstî ye, girîngiyekî dîrokî ye. Girîngiyekî dîrok, dîrok kirbû erk û delamet li ser milê yekî wekî Abdullah Ocalan, yekî wekî rêxistina PKK rabe, van tiştê hanê hemû ji holê rake û li cihê wê rojevekî şîn, biharekî şîn, geş biçîne. Ne bihar jî hat û ne yanî paşerojekî xweş ji vî gelê Kurd re yan jî rojevekî xweş ji gelê Kurd re ev rêxistina hanê anî. Helbet tê zanîn ku ku rojeva gelê Kurd ne xweş bû û çarenûsa gelê Kurd jî ne diyar bû, ne zelal bû û dîroka gelê Kurd hat pê hatibû lîstin ji aliyê serdest û rejîmên mêtingerên Kurdistanê. Lê rêxistinekî Kurd were bi navê azadiyê, bi navê rêzgariyê bi vî gelê han bilîze û vî gelê han bi şêweyekî jî şêweya têxê xizmeta dagirkeran, têxê xizmeta serdest, yanî dijminê gelên Kurd ê serdest li Bakurê Kurdistanê, li Rojava, li Başûrê Biçûk, li Rojhilatê Kurdistanê tiştekî wilo yanî di nava dîroka gelê Kurd çênebî û çênabe û di nava dîrokên tevgerên siyasî Rojhilata Navîn bi tevayî. Niha wexta ku em bibînin. Nivîskar û rojnamevan û rewşenbîr û entelektuelê derdora pkk û ê ku berjewendiyê wan ê ku menfeetê wan di hundirê vê rêxistina de heye, çawa dixwazin vê rêxistinê paqij bikin û bidin bikin wekî mînakekî dîrokî, wekî mînakekî cîhanî, gerdûnî ku hemû sîstemên cîhanê gerek mamosteyên avakirina dewleta, avakirina sîstema, avakirina wekheviyê, ekolojî, hemû tiştên xweş di mamosteyên wan gerek rêxistina PKK be. Nas bikin bi vê vê reklama hanê, bi vê propagandaya hanê a bê hempa di warê derew û xapandinê de nas bikin ku rastiya vê rêxistina hanê li deverekî din e, Tirsî vê çîroka hanê, vê reklama hanê, vê propagandaya hanê. Yanî niha hunermendê Tirk Ferhat Tunç stranekî wî kevin heye bi zimanê Tirkî ye ji bo girtiye girtiyên di zindanên Tirka de di salên salên 70 û 80 de bi tevayî yanî stranekî wî heye û ez bawerim PKK piçekî kir kurmancî jî. İşkence de günlerce özgürlük mahkumleri. Ev stran pir me digot tevlî ku me nedizanî yanî wateya wê çi li me dizanî li ser girtiyên azadiyê û li girtiyên zindanan de tê gotin. Niha ev strana hanê gerek em li ser girtiyên di zindanên PKK de em behs bikin. Çi qes girtî Di zindanên PKK de hene. Zindanên PKK li Qendîlê zindanê devera ku PKK lê heye zindan lê heye. Zindanên vê li vê derê li Ewropa zindanên PKK hebûn. Li vê derê li welatên Ewropa de û ev kevne kadroyên PKK kevne Kesên ku di nava PKK'ê de dixebitî vê mijara hanê baş dizanin ku rêxistina PKK'ê li Yûnanê, li Fransayê hinek kes ji zindanên PKK'ê reviyan ê li Ewropa û hinek kes di hundirên zindanên PKK'ê li Ewropa hatin tasfiyekirin, hatin kuştin û çarenûsa wan jî nediyar e. Zindanên PKK'ê jî çawa bû yanî odayekî bû yan jî deverekî ku PKK ji xwe re wekî kamp Kampên PKK li kî derê hebe di hundirê girêdayê vê kampa hanê zindanekî PKK heye. Li hundirê Şamê jî di hundirê kampên PKK odayekî wilo yan jî qawîşekî wilo ayrî wilo cida danîbûn alîkî kesên ku yanî ceza li hemberî wan hatî birîn Di zindanên van kampê han de hebûn. Li Libnanê zindanên PKK hebûn, li Şamê zindanên PKK hebûn, li Qendîlê wekî min gotî kîjan deverên ku kampê PKK heyî, li heta li Bakurê Kurdistanê, li herêmê Botanê, Şemzînanê, li herêma di Amedê devera ku rêxistina PKK Hebû zindanên PKK hebûn. Çi xeyse kesên ku di van zindanê hanê de jiyana xwe ji dest dan. Debere hunermend Ferhat Tunç ê ku nêzîkî PKK'ê yê bere behs bike. Yani behsa girtiyên zindanî ê ê PKK'ê çi xeyse kes hatin kuştin. Yani ti carî dîrok dîrok wê PKK efû neke. Xortekî Kurd min berê jî behsa wî kir, ez ê niha jî dîsa behsa wî bikim ji ber ku mijara min piçekî nêzî herêma Dêrikê. Dêrikê ku gelek kes dibêjin kaniya şehîda û şoreşgera, gelek kes şehîd û şoreşgerên Dêrikê bi distên PKK hatine kuştin. Bi distê rêxistina PKK hatine kuştin û gelek kesên ku niha di nava rêxistina PKK û dost û alîgirê PKK heta niha dîsa Ji vê trajîdêya hanê, ji vê draya drama hanê de li çepka dixin û tilîlî û şabaşê dikin. Ez ê behsa hunermend û şoreşgerê Kurd Faîq bikim, Faîq Sofî ku yanî di zanîngeha Şamê de hunera şêwekarî dixwend. Xelas kir, xelas nekir, di salê dawî de bû, tevlî rêxistina PKK'ê bû. Ji kadroyên pêşengê kevnê herêma Dêrikê. Yanî rehmetiyê Smaîlê Telxenzîr, Emerê Beroj, Hisên Şawîş evê ku ew jî ji Beroj, gelek kadroyên ê pêşeng ê kevn ê ku di salê 85, 84, 86 di wê qonaxa hanê tevlî PKK bûn, tevlî rêxistina PKK bûn, di wê çaxa hanê, di wê dema hanê de yek ji wan Faîq bû. Faîq di bin îşkencê de. Di bin îşkenceyê de di zindanên PKK'ê de hat tasfiyekirin û ji pişt re pkk jî got na xwe întîhar kiriye. Derewekî mezin derket û kî jî mixabin Kurdê me yên Sûrî ku ku ji van derewê hanê jî dibin alav. Yani ew ku Polat Can ev ê ku niha qaşo ji nav PKK'ê derketî û çiyê li Îmarat ji xwe rûniştî li wê derê mayî. Çiqas rast çiqas derew ez nizanim. Lê çiyê diyalogekî dûdirêj bi Murad Qereîlan re çêkirî tê di behskirin ku wela Faîq Sofî ewî xwe întîhar kirî. Ewî xwe kuştî. Di zindanên PKK'ê de kes nabêje ew ya di zindana PKK'ê de çi dikir. Yani em ê bêjin xem nake ewî xwe kuşt. Derewa PKK'ê rast. Baş e evî kadroyê hanê di zindana PKK'ê de çi dikir? Çi hişt? Çi hişt ku vî xortê hanê, vî ciwanê han, vî rewşenbîr, vî hunermendê hanê ku di hundirê rêxistina PKK'ê de, di hundirê rêxistina PKK'ê de bige ji qunaxa ku xwe întîhar bike. Demekî tiştek heye. Eger rast be ev derew rast be ev derew yanî gerek Polat Can van pirsêhanê ji Murad Qereîlan bikirana duê afaqil konfederalî asoyên konfederalîzmê û nizanim çi ew derew ew pirtûkên ku wilo derxist. Divê van pirsêhan bikirana. Evî ciwanê han dev ji malbata xwe, xwendina xwe, gundê xwe, bajarê xwe her tevlî vê berda û tevlî vê rêxistina hanê bû. Çi hişt di hundirê vê rêxistinê de ku yanî bibe sedem ku têkeve zindanê PKK ev pirsek. Çi hişt ku vî kesê hanê di zindanên PKK de xwe întîhar bike. Lê helbet çîroka derewa întîharê derewekî yenî wê ne yanî kuştina Faîq Sûfî dîrok wê ji PKK re efû neke. Kuştina Orhan Aydin, kuştina bi hezara, bi seda keç û xortên Kurdistanê li Bakur, xelkê me yê Bakur jî van meselê han dizanin. Nivîskar û rewşenbîrên derdora PKK van çîrokê han baş dizanin. Samî Tan baş van tiştê han baş li ser rêxistina PKK dizane. Mezher Gulbat baş tiştê van çîrokê hanê, çîrokên hindirînên dindirê PKK de hemû dizanin. Hemû çîrok û çîrvanokên tesfiye û kuştina dindirê PKK'ê de çi bî û bi emrê kê hemû dizanin. Lê neaxivin, nabêjin yanî vî dosya hanê dosya kesên ku dindirê PKK'ê de hatine tesfiyekirin bi emr û fermana kî, bi emr û fermana serkirdayetiyê ku niha ku rêveberiya PKK'ê niha Murad Qereîlan dibêje dibê emrê min bî 70 salî Ez li serê çiyê min yanî tiştek min di dinyayê de tune ne mal ne zar û ne malbat ne zar lê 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 Murad Qereîlan bi xwe destî wî di tesfiyekirin û kuştina gelek keç û xortên Kurda heye. Sulta û iktîdara ku di destê Murad Qereîlan de heye ku bi çarenûsa gelê Kurd Tehekumê dike û pê dilîze di destê generalên yanî yekî bi rutbeya generalê dewleta Tirk tune ye. Ev sulta hanê ev dibêje tiştekî min tune çawa tiştekî tiştekî te tune ye te heqwase em bi emrê te bi telîmatê te keç û xortên Kurd hatine tasfiye kirin. Tiştekî te hebana tê çi bikirana ji vî gelê hanê? Te çi bikirana ji keç û xortê Kurda? Cuma jî wilo. Derkeve bêje tiştekî min tune yî û nizanim çi û ez ne heqwasa min emrê xwe ji di ber gelê Kurd qedandî. Gelê Kurd ji te re dibêje spas saeta te xweş kerem bikirûnê. Dev ji vê meseleyê berd. Heta niha ev 40 salê hanê we vê zerar û ziyana hanê gihandî dîroka gelê Kurd, rojeva gelê Kurd, roja rewşa niha a gelê Kurd em kesek hesab ji wan nexwaze zêde nekin. Qurbaniyê xwe zêde nekin we 1000 kes kuşt nekin 1001 nekin 1010 kerem bikin fermo bikin teqaud bistînin. Na nastînin. Wê vê lîska hanê, wê vê derewa hanê ku navê Partiya Karkerê Kurdistan berdewam bikin heta dawî. Heta dawî. Di xizmeta kê de? Di xizmeta gelê Kurd de ye. Di xizmeta jiyana gelê Kurd de, çarenûsa gelê Kurd, doza gelê Kurd de ye. Ka werin dîrok bidin ber xwe. Sal bi sal, meh bi meh bidin ber xwe çi xweyse gelê Kurd qurbanî Bedel, bi xwîn, bi mal, bi can da vê rêxistina hanê. û çi li gelê Kurd vegeriyayî mane. Dibê hesab were mere li hesab binere kala bê qezenc zerer û ziyan li gorî qezenc û destkeftê gelê Kurd li cem PKK yan na. Yanî dê ev pirsa hanê nayê kirin. Ew fayiq hat tasfiyekirin PKK got wela wî xwe întîhar kirî. Û ja wekî min gotî ku gelek kesên ku di nava vê rêxistinê de devê xwe digirin a Şahîn van meselê han baş dizanê. Şahîn Çîlo, Ferhad e, niza Mezlûm Ebdê nizam çî. Ev çîrokê han Nasirê Hec Mensûr baş dizane. Hemû van çîrokê han dizane. Hemû û devê xwe digirin û na û wan behs nakin û ew dibin xeterî, ew dibin tehdîdê de ne. Dibin tehdîda kuştina PKK'ê de ne. Nikarin yanî. Nika ê baş hûn nikarin me vê fêm kir. Yekî ku were biaxive û rexne bike û jiyana xwe jî têxe metirsiyê, ê hûn çima hûn êrîşî wî dikin yanî gotinê wan digihêjin me. Ew çi di civat mivatê wan yê teng û fireh de tê gotin ê nava PKK jî û ê li ser yanî paralel wilo bi PKK re didûn distîne ê hemûka kêm zêde digihêjin min yanî. Herêma Dêrikê ku me behsa zindanî kir niha meselen di zindanên li gorî urf û adatê dinyayê tevayî. Kesekî nexweş di hundirê zindanê de hebe hukmî wî çi be? Tên berdan. A berî demekî rejîma Beşar Esed a faşist hepsiya berda. Rejîma faşist a dewleta Tirk di salê 89 notî de bi biryara Turgut Ozal de bi seda bi hezara girtiyên PKK hat berdan. A Mustafa Qeraso bi xwe bi biryara dewleta Tirk hat berdan. Rehmetiyê Kanî Yolmaz, rehmetiya Sakîne Cansiz Konferansê zindana li di salê notî de li Bîqaê li Libnanê di nava PKK'ê de naskiriye. Naskirî Mihemed Çiner ev hemû girtiyên zindanê bûn hatin berdan. Sebrî Ok ma Sebrî Ok nizanî yanî Sebrî Ok di nava zindanên Tirkiye Muzaffer Ayeta dewleta Tirk wan berda. Xweziya ji mala Xwedê re Xweziya ji mala Xwedê re berpirsekî PKK'ê derkeve. Berpirsekî PKK'ê derkeve ji me re bêje ev çend kadroyên ku di hundirê zindana me de bûn, ev çend kesên welatparêz di hundirê zindana PKK'ê de bûn û me wan serbest berda. Ê PKK, ê tohmetbar. Niha li vê derê li Belcîka jî hene hinek kesên ku ji zindanên PKK'ê reviyan reviyan. Hukmê îdamê li ser wan. Bere derkevin çîroka xwe bêjin. Eşkere û serbest bi wêrekî wê kî were ji wan re ew bike. Ya ev çîrokê wan rast yan çîrokê wan derew ji zindanên PKK reviyan hinek kesin ji zindanên PKK reviyan ne ew tenê. Mihemed Çiner û Baranê Zer û Fayiq ev kadroyên wextê ku ji zindana PKK reviyan. Girtî bûn li cem PKK reviyan. Gelek kes ji zindanên PKK reviyan. Kadroyên biçûk, kadroyên mezin ê pêşeng di hundirê PKK. Xweziya PKK rojkî bêje me van kesê han efû kir. Çi kiribin? Me wan efû kir û me wan berda. Sê heb bin, çar heb bin, pênc kes bin, deh kes bin, çi xwez bin çê dibe yanî bi boneya rojbûna serokatiyê. Bi boneya damezrandina PKK, bi boneya 15 tebaxê PKK ji zindanê xwe 100 kes berda. 5 kes berda. Û guman li ser wan hebû, tawanbar bûn, hukm li ser wan hatibû birîn, sê sal, çar sal, pênc sal, îdam. Îdam PKK wan efû kir. Hinek kesin hene di nava PKK'ê sê çar car hukmê îdamê li ser wan heye û PKK û bi tiştên pir pîs, tiştên pir gemar û PKK wan efû kir ji ber ku di hundirê rêxistinê diman. Di hundirê rê taban PKK ev mesele eşkere nekir lê di nava hundir de di nava çarçeveya hundir de naskirî bû kî çend hukmê îdamê û ji ber çi lê hatî birîn û serokê netewî, serokê newewî firsendekî din bidênê, efwekî din bidênê û nizam çi meselê hane û dihatin berdan. Niha di ana di nava zindanên PKK'ê de ez vê dema hanê de xortek nexweş e û ji malbata welatparêz û ji hatî girtin. Bi çi tuhmetê, bi gendelî, bi bi çi bi kesên derdora wî wan berdan. Ê ku qaşo bi wî re hatibûn girtin, wî berdan. Yanî tuhmet rast bijî. Gir rast bin. Mêrik lawik nexweş e. Ew nexweş û diya wî nexweş. Û ehlê Dêrikê vê mesela hanê dizanin. Û malbata wî û derdora wî dizanin. Ê ê Dêrikê xwestin ka yanî kam em yên serfakî em çareserîkî demokratîk demokratîk jêr bibînin em lawik berdin lawik guneh yanî lawik wê sibe di zindanê PKK de bimire bi kanserê Bi penceşêrê wê bêjin wela ez jiyana xwe ji dest dam. Erê di jiyana xwe ji dest da lawik nexweş in hûn nas dikin nexweş. De wî berdin. Guneh e yanî kezeba diya wî neşewitînin carek û du car û 10 car û sê car. Yanî ka an û ji xwe hinek kes hene li Dêrikê ne textor in, hinek kes hene parêzer in, ebûqat in û dev û çav û guhê xwe ji van meseleyê hanê re girtinê. Ya ev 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 wijdanê kî van meseleyê hanê wilo ya ev çi wijdan li ser we? Win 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 newêrin devê xwe vekin ku yanî di derbarê van binpêkirinê mafê mirova. Mafê cîranê we, birayê we, merivê we, xwişkê we, ehlê we kesê ya ew jina Kurd ew dayîka wî wî girtiyê hanê ma qey ne jinekî Kurd e? Ma ne welatparêz e? Qey gepek nan nexistî dirêj kadroyên PKK rojekî ji roja? Rojekî ji roja kadrên PKK di mala wê nerazane veneşartî wan veneşartî. Ma heqê xwedî PKK rabe layê wê ê nexweş ê ku mere nizanî yanî yanî kî roja kî berî akeyî. Mere nizanî yanî lê hema bidin xatirê vê jina hanê lawik berdin yanî. Dizanin yanî ez navê wî jî navê yanî navê wî û kî van tefasîlê hanê van detayê hanê ehlê Dêrikê wê li temaşe bikin û kadrê PKK û aldar û merdar derdora wî ew ê li vê vîdeoyê hanê temaşe bikin wê nas bikin yanî. Eyb ji were eyb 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 yekî nexweş yekî nexweş di hundirê zindanê di merewî dê li heya ku ku jiyana xweş dest bide. Eyb eyb yanî di Kurdî çêbiyê xwediyê sîstemê birêz aldar ka derkev xwediyê sîstemê ku Kurdayetî ne bi şaşikekê yê sîstema te te azad bi. Xwediyê ka sîstema te bibînim bavê sîstemê de kerem bik ma te tiştek te te di vê civakê de te hişt tu û derdora xwe û şahîn û derdora xwe û û û ev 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 hema hema bixwin û hema bidizin îro heyî sibe tune. Ya baş diziya xwe bikin win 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 zarokê xelkê çima davêjin binê zindan. Heta niha Emîr Hamid çarenûsa wî nediyar û nabêjin hema va ez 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 bi rehetî dikarim ji wer bêjim Emîr Hamid gine rejîma Sûrî bi gine rejîma Sûrî bi rejîma PKK wî tasfiye kirî di hundirê zindanat û nabêjin. Nabêjin. Gelek tişt çêbûnin nabêjin yani. Na, ji, ji, ji malbatê wan re na xelas ji malbatê wî bêjin. Bêjin. Em şaş bûn, nizanim me serseriyekî di nava PKK'ê de fîşek lê yan jî distî wî giran bû lê xist û lawik ji jiyana xwe ji dest da. Bêjin. Yani ev mehkûmên di hundirê zindanên PKK'ê de li van deverên han tevî wê kengî wê kengî azadiyê bibînin. Kengî ji zindanên PKK'ê derkevin, bere çîro ber devê xwe bigirin, bere neştexilin. Wek ev kesên ku li dervayê zindanên PKK'ê ne, çav û dev û guhê xwe bigirin û neaxivin. Neaxivin, nebêjin ka bê çi dîtin, bê çi karîse, bê çi bê çi felaket, bê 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 çi bêbavî û bêbextî di hundirê wan çiyayê hanê de çêbû, çi dîtin û çi nedîtin. Bere neaxivin bes hema bere werin nav malbatê xwe nav xelkê xwe nav nasê xwe ya ya guneh in guneh ev milet ev gel ev gelê han guneh e. Guneh e yanî heyfa vî gelî piştî vî emrê hanê piştî vî qurbaniya hanê PKK van tiştê han bîne serê wan. Niha li Şingalê jî wilo. Êzdî dikin yanî kême olekî dike qir bibe. Daiş, Êzidî ji Daiş xelas bûn, jî dibe problema PKK. PKK jî wilo ye. Eynî wekî artêşa înkîşariya Osmanî bigê ji kî derê û milkê bavê PKK'ê. Me we rizgar kir. Êrê kir û me te we rizgar kir. Ma kolê tene ma jatê rabi tu wan bike alav û tu wan bike esker û tu wan bişîne deverên din ji bo ku şer bikin. Xizmeta rêxistinê bikin. Niha problemekî wilo, kêşeyekî wilo. Efrînê, herêma Efrînê ji xwe tiştê sosret, qebahet ku hinek Efrînî heta niha hene, hinek Efrînî hene diçin yanî wekî çawa Hinek Elewî diçin sola sola Beşar Esed, rejîma Beşar Esed maç dikin datînin ser serê xwe. Ya hinek Efrînî hene dibînin PKK çi anî serê Efrînê û heta roja îro re dêjin sola PKK û datînin ser serê xwe. Hey xwelî ser, hey sol li ser. Yanî ma tu tu bajarê xwe nabînî çi anî çi rêxistina PKK derfet û firset û hemû tişt ji ji dewleta Tirk re got kerem bik. Ocalan bi devê xwe got bi devê xwe hûn çima ya hûn çi dixwin? Ocalan bi devê xwe ji rêxistinê re got hesasiyetê dewleta Tirk li hundirê Sûriyeyê de fêm bikin. Çend meh derbas nebû pkk ji Efrîniyê vekişiya, ji Efrînê vekişiya û û û dagirkeriya dewleta Tirk û kirêgirtiyên wan û terorîstên wan û radîkalên wan û û û qaîde û û kesekî nema dewleta Tirk bi xwe re neanî hundirê Efrîn. Efrîna Zeytûnê, a Aştiyê, a Hiner, Efrîna Bavê Selah, a Elî Tico, a Elî Horo halê wê bîye halê nizanim çi. Ji ber çi? Û gelek kes hene çavê xwe digirin û devê xwe digirin û tu Efrînê. Heyfa, heyfa Efrînê ku hinek kesên wilo hebe û xwe li ser Efrînê tên hesabkirin ya. Ya heya kengî heya ke eyja tew jî qaşo hunermend in û serokê me û Efrîna me û la tu bi qurbana Efrînê be. Tu û serokê xwe û rêxistina xwe. Û nivîskar in û hunermend in û nizam çi ne û û û û yanî ji PKK'ê re pîne dikin û ji PKK'ê re bahaneya dibînin û ew êrîşî êrîşî dewleta Tirk bikin. Heqê dewleta Tirk mer êrîşî wê bike û me û rejîma dewleta Tirk û artêşa dewleta Tirk çi hebe serbêjin. Bes berpirsiyariya PKK'ê ji bîr nekin, çavê xwe jê negirin. Efrînê dan dewleta Tirk, Şingalê Şingalê venagerînin. Nahêlin, nahêlin, nadin. Niha Şingal û herêmên Kerkûkê berê distê Herêma Kurdistanê de bû, distê Pêşmergeya de bû. Bi rêya Îranê Heşda Şe'bî ji Kurda stendin. Herêma Şingalê jî di wê herêma di madeya 140 de ye ku gerek vegere di bin çarçoveya rêvebirina Herêma Kurdistanê PKK nahêle. PKK hazir e. Hazir wê herêma hanê bide Mozembîq, bide Kongo, bide bide kî? Bide Heşd Şe'bî, bide Îranê, bide bide kî? Hûn kî dixwazin? Bide Tirka. Lê nade nade herêma Kurdistana Iraqê. Nade. PKK ev mantiqê wê. Ti carî ti carî PKK ji negotiye xelas me rizgar kir kerem bikin bere Herêma Roja Kurdistanê heye, Başûrê Kurdistanê heye, rêvebiriyek li wê derê heye, kerem bike hûn hûn rêve. Me vî gelê han xelas kir. Eger PKK tiştekî wilo bike, manemê PKK tê deynên ser serê xwe. Manemê em ê jêr werin sicûdê. Tiştekî wilo tune PKK ti carî wilo nake. PKK hazir e. Hazir e. Herêm ne herêmên ku ku em Reqa bid rejîma Sûrî Dêra Zorê bi herêmê Ereban e ne ê me ne. Yani te çûyî heqwasa qurbaniyên gelê Kurd te qeç û xortên gelê Kurd te rizgar kir ji bo ku tu sibetê dawiyê te bide rejîma Sûrî. Yani ne tenê wilo wê hinek hinek bajarên din jî wê bide bide û ne hazir e. Şingalê û Xweseriya Demokratîk û Hêzên Parastina Şingalê şebeşe, Hêzên Parastina Şingalê hebeşe û nizam çi û çîroka wê nava û nava ji ber xwe derxînin û logowa çêkin û ala deynin û rêvebirina çêbikin û û vê herêma pîroz ku wekî qublegehekî olî, wekî herêmekî dîrokî, navenda Kurd Olên Kurdî ê kevn na yek ji giringtirîn nasnameyên gelê Kurd û dîroka gelê Kurd ola Êzdayî, herêma Şengalê PKK xistî di nava tehlûke û metirsî nade. Ma wê wê bi hêrîma yani berî demekî bi artêşa Iraqê hinek pevçûn çêbûn. Îran nahêle. Îran heta niha kerta PKK. Neşewitî di destê Îranê. Îran wê derbas bibe, bere li wir bin, xem nakin. Bere piçekî ji xwe petrol jî li wir tune yî, tiştek li wir tune yî di herêma Şengalê de. Lê herêma Şengalê ji Rojavayê Kurdistanê heta Silêmaniyê heta Qendîlê wekî korîdorek e. Ji ber sedemên leşkerî PKK dest danî li ser wê herêma hanê. PKK vî mantiqê hanê ew dike. Bi mantiqê destdayînê. Got em ê xendek û çeper û nizanim çi li Nisêbînê û Amedê xweseriya demokratîk ew ê çêbikin. Ew xweseriya demokratîk bû xwelîseriya demokratîk û milet dîsa koçber bû û bajar dîsa xera bû û tehlûkeyê mezin Dîsa bi gelê Kurd re hat. Kesek ji van nivîskar, van rewşenbîr, van entelektuel, van parlamenter, parlamenterê ê ku bi navê Amedê û Nisêbînê û bi dengê gel derbas bîyî hundirê parlamentoya Tirkî. Kesek ji wan rabû hesab ji PKK'ê xwest ya tu yanî tu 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 dawa çi li vî gelê hanê dike? Tu tu dawa çi li van bajarên dîrokî dike? Kesek rabû hesab ji Cemîl Bayik xwest, piştî 2013 Cemîl Bayik çi anî serê PKK. Piştî 2013 û heta roja îro, 2013 heta roja îro Cemîl Bayik serokê yê PKK yê qaşo. Mane destûra PKK heyî, mane gerek were guhertin. Carek, du car jê re hat temdîdkirin, bes e, qanûnê PKK heyî. Ji 2013 heta roja îro çi xeyse derbas bûye? Ev 10 sal, ev nêzî 9 sal, 10 sal Cemîl Bayik serokê vê rêxistina hanê qaşo. Berê jî serokê wê bû. Yani ji we heye Murad Karayilan wextê serokê rêxistinê bû, fi'lî serokê rêxistinê bû. Sûret me'mele sîwek Tirka gotî. Dîkor bû, vetrîne bû. Ê esas Cemîl Bayik serokê serokê rêxistina PKK'ê ye û baskê wî û alîgirê wî ê ku alîkariya wî dikin jî Ebas û Mustafa Qeresoyî û piçekî Riza Altun. Elî Heyder Qeytan rehmetî jî ne li ber tiştekî bû lê ew jî sûret bû. Cemal wilo bû. Cemal ji ber ku pêşniyaza Ocalan bû. Wextê problem di hundirê PKK'ê de çêbû 2004, 2005 Ocalan Cemal pêşniyaz kir. Cuma pêşniyaz nekir. Min gelek cara behsa vê mijara hanê kirî. Niha Cemîl Bayî kesek nayê jê hesab naxwaze. Kesek nabêje ya baş bala we ava, saeta we xweş, mervatî heqê we, we Şingalê rêzgar kir. Bidin. Ji wir vekişên. Na, ew ê li wê derê bin heta ku baş biguvêjin. Heta berjewendiyê Îranê were xwestin ew ê di Şingalê de bin. Ne berjewendiyê PKK. Xweska PKK wek rêxistinekî Kurd, wek rêxistinekî Kurd, wekî rêxistinekî Kurdistanî, wekî partiya karkerê Kurdistan ji bo berjewendiyê xwe yê rêxistinî kar bikirana. Ya ne berjewendiyê rêxistinî, ne rêxistinî. Berjewendiyên Îranê ji bo berjewendiyên Îranê têr xebitî. Ji bo berjewendiyên rejîma Sûrî têr xebitî. Em di nava PKK'ê de bû me digot milet ji me dipirsî digot ka hûn ê kengî behsa Kurdistana Sûrî bikin. Me digot heval başûrê biçûk yanî xem nake. Em ê em perçê mezin rizgar kin. Em Kurdistana Bakur rizgar kin. Kurdistana Sûrî Başûrê biçûk ji xwe wê rizgar kirî be. Bi vî mantiqê hanê ji nava gel di nava gel de dihat belakirin û me jî bawer dikir. Me nedizanî ku PKK rola PKK bi digel rejîma Sûrî rola kirêgirtî rola ajanayî. Me wilo bawer dikir. Yani me digot Ocalan li wir, kampê PKK li wê derê me digot na em opozisyon in. Em dijî rejîma Sûrî ne. Em berjewendiyê xwe em taktîka dimeşînin. Em nakokiyên di navbera rejîma Sûrî û Tirkî de feyde dikin. Wilo ji me re dihat gotin û wilo me bawer dikir. Wilo me jî digot. Derket dawî çîrok derew. Em alavekî ji alavê rejîma Sûrî bûn. Li hemberî civaka siyasî, civaka heta civaka rewşenbîrî li Rojavayê Kurdistanê PKK rolekî tarî û gemarî lîst. Çawa li Bakur lîst, li Rojavayê Kurdistanê jî heta roja îro. Ew rola hanê PKK dilîze. Mixabin. Li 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 Başûrê Kurdistanê jî ev rol dilîze. Li Rojhilatê Kurdistanê jî ev rola hanê dilîze. PKK rêxistinekî bi vî rengî ye ku ne yanî ne Partiya Karkerê Kurdistanê ye. Partiya Karkerê rejîma Îranê, Partiya Karkerê rejîma Beşar Esed, Partiya Karkerê rejîma Tirk, ne a dewleta Tirk, ne a civaka Tirk, a rejîmê. Partiya Karkerê a parastina rejîmê. Di pirtûkê wan de, di daxuyaniyê wan de, yekpariya erdê Tirkiyê, parastina neteweya Tirkiyê, neteweyên demokratîk, tiştekî wilo, tiştekî wilo ecêb di dîroka Kurda de çênebî. Di dîroka Kurda de çênebî. Mela Mistefayê Berzanî digot demokrasî ji bo Iraqê, hukmê zatî, otonomî, xudmuxtarî ji bo Kurdistanê. Ti carî wilo nebîye wekî Ocalan bêje wala ca me Ereb e, pîrka me Ereb e, nizam koka me çi ye. Yanî niha êrîşî mala malbata Berzanî dikin. Ya hala malbata Berzanî xuyan e kî ne, çi eşîr in, çi malbat in, ji bo Kurd û Kurdistanê çi kirine, di warê olî de çi kirine, di warê netewî de çi kirine ya malbata Ocalan ka çi kiriye? Birêz Abdullah Ocalan tiştek wî tune, çawa tiştek wî tune? Çawa tiştek wî tune ye? Ev derewa hanê çawa tiştek wî tune? Heta roja îro ev 20 sal kî wî diparêze? Nanê wî, ava wî, textora wî, ceyrana wî, çira wî, yanî zindana wî ev kî kî wî diparêze? Di hundirê behrê de, di esman de nizanim çi kî wî diparêze? 20 sala rejîma 17 set wî parast, niha ev 20 sale rejîma Tirk wî diparêze. Çawa tiştek wî tune? Çawa tiştek wî tune? Û ev tiştên împaratoriya PKK a ragihandinê, a ekonomî, a a eskerî, a leşkerî, a hemû tiştî di di xizmeta Ocalan de bû. Ocalan di mane hûn gelek kes nas dikin vîleyên Ocalan ê li ê li li Şamê hawizê avê fotoyê wî hene. Dema wilo diket sobayê dikir di nava avê de keçikên derdora wî, keçikên Kurda çûne ne ji bo ku bi Ocalan re sobayê bikin, çûne ji bo ku azadiyê li azadiyê digerin, li Kurdistanê li nasnameyê digerin. Kesek nayê van hesabê han, van pirsê hanê ne ji Ocalan û ne ji dîroka PKK û ne ji serkirdatiya PKK. Ev çi rêxistin e? Ev çi partî ye? Ev çi ev çi Ev çi xapandina mezin e ku heya kengî yanî ev gelê han wilo di nav di nav di nav de digevize û heta roja îro vêrgî û bac û darîbe dide û û sûde tune. Sûde karêsat, sûde sosret, malwêranî, kambaxkirin û metirsiyên û wê Ebas jî derkeve bêje arkadaşlar nizanim çi û xwe wilo xwaromaro bike û û bi çarenûsa gelê Kurd bilîze. Kesek heta niha roja îro nizane Ebas kî ye. Debere Ebas derkeve bêje ez ji filan malbatê me, ji filan derê me nizanim van Yanî kesekî di nava di heqî qerer birayî wî di nava PKK de bû ji damezrênerê PKK bû. Bi berê behsa vê mesela hanî kir. Ocalan birayî wî di nav de hebû. Cum'a birayî wî heta roja îro di nava PKK de yî. Elî Heyder Qeytan, Husên Qeytan birayî wî hebû. Di nava PKK de hinek serkirdayetiyên serkirdayetiyên PKK birayî wî malbatê wan jî di nav de bû. Riza Altun birayî wî jî di nava PKK de bû. Kadroyên pêşeng. Yaw ev ev Ebas ev Duran Kalkan çi wî di nav PKK de yê? Çend cara Duran Kalkan birîndar bî di nava şera de. Çend cara Duran Kalkan ketiye êrîşên hêzên pêşîn di êrîşa de û di rêvebirin rêvebirina eskerî de. Debar werin bêjin. Werin dîroka vî zilamê hanê ji me re eşkere bikin. Vî qehremanê mezin, vî şoreşgerê mezin ê gewre ku enternasyonalîst û dev ji tirkbûna xwe û nasnameya xwe ya tirkî berdayê û hatî parastina Kurda dike. Ev çi derewa hanê ye? Ebas ma di 2007 de bûyî li li qend li li herêma nêzî derdora Zapê me hevdû dî û me hevdû re axivîn jî. Û tercüme hebû. Ê ku kesên ku wê çaxê bi me re bûn şahidê vê bûyerê ne. Du saet, sê saet em bi hev re diaxivîn. Ev ya çi yanî li çiyê mayî, erê li çiyê mayî ka bêjin bê çend keç û xortên Kurda bi emrê Ebas hatî kuştin. Çend çîrok û çîrvanokê wî tarî û xerabe di nava rêxistinê de çêbûye. Defterê Ebas vekin. Wala şoreşgerekî Kurd enternasyonalîst û nizanim çi ye û dev ji Tirkîtiyê û dev ji welatê xwe hatî ji bo xizmeta gelê Kurd şer dike. Şerê çi kiriye? Koro şerê çi kirî? Şerê çi? Çend cara birîndar bî wer ji mir bêj. Şerê çi kiriye? Sibê nîro êv heta roja îro nizane çar gotina bi zimanê Kurdî biaxive. Ev 40 salî wî 40 salî wî di rojê de gotinekî tenê bi Kurdî hîn bibana niha gerek bi zimanê Kurdî biaxiviyana. Şerê çi kirî ji bo Xwedê ka werin ji bir çirkîtî û tirkbûnê di nava rêxistina PKK'ê heta damarê xwî heta hestî heta mejiyê hestî şandine. Çi kî çi ji min re ji bo Kurd û Kurdistanê û doza Kurd û Kurd ev derewa mezin ku di nava gelê Kurd de hatiye çandin. Mixabin heta niha jî yanî hinek kes hene yanî ji Rojavayê Kurdistanê yanî em bixwazin nexwazin êzdî ne. Yanî Behsa zerer û ziyana ku pkk gihandiye Êzdiya nakin. Yani Hoşeng Biroka bere derkev biaxive, Tariq Hemo bere derkev biaxive. Ev evana çima rojkî ji roja rexne li pkk nakin ku herêma Herêma yew bere herêmekî parastî be, bere jiyana wan xweş be, bere feqîrtî tê de tune bin, bere rêve înşela rêvebirina wê hikûmeta Iraqê be, hikûmeta Singafora be, kî be, Kurd a Kurdistanê be, bere nekevin metirsiyê. Bere neke jiyana wan, rewşa wan nekeve metirsiyê. Guneh in, ev milet guneh e, ev netewe guneh e. Yaw, yaw ji Xwedê bitirsin, ji Tawisî Melek bipirsin, jê, jê bitirsin. Ya, ya Hoşeng Biroka tê heya kengî tu ji min rabû rûnê û tu ji min bi behsa nizam Kurdistana Iraqê bike, kala çend roja berê xwe bide ku, ku Biraderê me yê PKK. Hala hinek rexnê li wan bike yanî. Ê wilo nabi yanî. Wilo nabi nabi yanî. Yanî rojkî roja tê her ber destê Tawisî Melek, Tawisî Melek ew ê hesab ji te bixwaze. Tariq Hemo me fêm kir ê te çi te hala ew hale ê te çi hewale. Yanî heya kengî hûn li vê rewşa hanê de hûn ê di vê rewşa pînekirinê û ja çi yanî kirasekî riziyayî û de were pîne bike. An rêxistina PKK wilo ye. Û ji xwe razî ne û ji aqilê xwe razî ne û heval berxwedan û heval xwîndirji û heval Kurdistan û heval nizam la ilahe illa yani ev millet guneh e gelê Kurd guneh e bi êzîdiyê xwe bi misilmanê xwe bi şîa xwe bi sinnayê xwe bi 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 çepgirê xwe bi rastgirê xwe ev gilet ev gelê han guneh e. Pkk êdî bîyê birînekî kûr, bîyê janek, bîyê nexweşînekî kûr û ketî gewdê vî gelê hanê. Çawa vî gelê han ji vê ji vê nexweşîna hanê yanî rehet bibe, rizgar bibe ez nizanim. Heta mijarekî din di nava xêr û xweşiyê de bimînin dema we xweş be.